Taybeti û giringiya bernameyên zarokan. Ahmet Tigris. Îro em di cîhan û civateke medya û dijîtal de dijîn. Jiyana mirovan rojane dijîtal bûye. Vê medya û teknîka hadiwarê perwerdeyê de şoreşeke mezin ava kiriye. Serkeftin û destkeftînên mezin pêk aniye. Medya û alavên dijîtal ketine jiyana zarokên biçûk. Dibistan ketine hindorê telefona destan û televîzyona malan. Êdî zarokên yeksalî jî li televîzyonê temaşe dikin û li telefonên dê û bavê xwe dinêrin û dilîzin. Li gorî lêkolînan zarokên yeksalî jî dîmenên televîzyonê dinêrin. Dibînin û destê xwe ber pê ve dirêj dikin û dixin xebix. Lê fehm nakin ka çi dibe. Lê zarokên du salî hinek fîgürên bernameyan nas dikin, lê nizanin ew çi bername ye û çi dikin. Zarokên 3 û 4 salî bernameya zarokan êdî nas dikin. Bi sinyal û melodiyan re xwe dihêjînin û şa dibin. Destpêk û dawiya bernameyê jî fehm dikin û li gorî wê bertek nîşan didin. Zarokên 4 û 5 salî dema li televîzyonê dinêrin, êdî ew fehm dikin ka ev fîgür çi ne û çi dikin. Bi baldarî dixwazin li bernameyê temaşe bikin. Zarokên 5 û 6 salî jî êdî dizanin ev bernameya zarokan e. Fîgür û qehremanên ku hene neyên rastin, çîrok û fîgürên xeyalî ne. Pirî caran zarokên biçûk dîmenên ku dibîne bi xwe nikare şîrove bike. Lê bi alîkariya wêne fehm dike ka mijar çi ye û dixwaze çi bêje. Ji vê hindê di jiyana zarokan biçûk de wêne û fîgür roleke gelek mezin dilîzin. Di vê dê û bav vê yekê baş bizanibin û bikarbînin. Giranî bidin ser pirtûkên bi wêne û fîgür. Di bernameyên televîzyon û pirtûkan da fîgürên ajelan. Gelo çima di bernameyên televîzyon û pirtûkên zarokan da wêne û fîgürên ajelan bikartînin. Mirov dema bi çaveke hûr û kur li dîrokê binêre, dibîne ku li serdema antîk ve fabil hene. Lê hêngên wan çîrokan ajelin û dipeyivin. Ev bûyereke sîruştî ye û heta serdema me hatiye. Heta van 100 salên dawî kes li ser sedemên fîgürên ajelan qet nefikiriye, tişt negotiye û nenivîsiye. Di dema me da li welatên Rojava di vê mijara wêne û fîgürên ajelan de gelek lêkolînên giranbuha hatine kirin. Zarokên biçûk bêtir ajelan zîrek dizanin, ji van hez dikin. Bala xwe didin liv û tevgerên wan, dixwazin xwe bişîbînin wan û teqlîda wan bikin. Loman li di televîzyon û fîlman de bi baldarî û dilşadî temaşeyê fîgürên ajelan dikin. Ew hîndî cîhaneke xeyalî da ne û fehm nakin ku ev ne heywanên rasteqînin û lîstikin. Her wiha di pirtûkan de jî wek di fîlm û televîzyonê da wêne û fîgürên ajelan bala zarokan dikişînin. Pêwîst e ku zimanê bername û pirtûkên zarokan gelekî sivik be û mijar jî ciyana rojane be ku zarok tê bigêhin. Di bername û fîlmen de lêdan, şîddet, tirs û mobbing tunebin. Hezkirin û parastina ajel, sîruşt û mirovan hebe. Hevaltî, hêvî, şadî û alîkarî bi lîstikan werin xemlandin. Îro gelek pirtûkên Kurdî ku qaşo ji bo zarokan hatine çapkirin, ji aliyê pedagojîk ve gelek şaşin û xetere ne. Di van de kuştin û birindarkirina ajel, mirov û xuzayê hene. Demên berî û niha ku zarok lê dijî neyekin. Di nav wan de dem û salên guhertî û cida hene. Di wan çîrokên kevn û niha de ferqên jiyana 100 salan hene. Zarok wê dem û jiyaneke nas nakin, bala wan nakişîne. Jiyaneke weha nedîtine û nebînane. Di pirtûk û bernameyên zarokan de divê mirov giraniyê nede ser zanîn û perwerdeyê, bide ser kêf, şahî û lîstikê. Zanîn û perwerdeyê bi metodek kvalîtatîv di nav şahî û geşiyê da bixemilîne ku ji zarokan re zehmet û giran neyê. Ji ber ku zarok bêtir ji lîstik û şahiyê hez dikin. Lîstik roleke mezin û giring dilîze. Lîstik ji bo zarokan wek şîrê dê pêwîst e.